Me hela korona diye, hela korona li cem min e. Erê. Kî bû ku hela li cem min e? Elî Elî ku hela li cem min e. A min jî hevalê berho jî saeta wî xweş wî jî ku hela li cem min e ku fikrek me heye ji te re bêm. Berê me jî va tişta dikir. Lê bi pêşniyariya hevalan me hela korona li cem Leymunê ye. Leymunê çar ciya kin. Sê çar leymunê xwe çar ciya kin, her yekî çar ciya kin. Têke misîn, sînê çayê, çaydanê çayê yanê. Aslında çaydan e de miletê me Rojava dibê misîn. Aslında misîn misînê destavê ye. Eva çaydan e, çay dan yani çay tê de tê dankirin. Elmuhim no mewdû ne mewdûê were mewdûa me mewdûa korona ye. Leymunê bikelîne. Û piştî keliyanekî kevçek şekerê xwe bavê tasek av yan jî têke qedehek av. Qedehê awanî xweş û kibar e, xweş e. Bes bo reklamê xelkê li ser dibe, Mehmûd ew ji rinde wê çayê çêdike. Em werin ser mewdûa koronayê. Hela korona leymunê di avê de bikelînin vexwin. Dunya nisax ketim nê korona bû teşbihê korona bû. Çavê min dişewitî, gewriya min dêşiya, çavê me hê ser dikir, canê min dêşiya û min îsanekî em bêhal bûm yanî min em berê wanî bi êşê diketin. Ê niha navê êşê kirine korona îja. A min leymunê xwe anî malê û ez û Zekiya vê ketin. Me her yek çar ciya kir û çey misîn kir. A me çaydanê xwe da serê keliya. Me êvar da rihê leymunê kişandiye. Bû sê çar misîn êvarê yekê min yek vexwar bi şev rabûm yek di vexwar. Û mişkele merî zêde vedixwe mişkela kê bi xwe re peyda dike mişkele yanî hinekî di pişt re çi çêdibe rê tuwaletê diherî tê dema tu wer vedixwe. Elmuhim ez rehet bûm jê pa bûm di nava 24 saetan de jê xelas bûm e hûn dibînin min a xwe jidandiye Kerme şixul erim karê kehrebê û karê avê kerim kehrebê me didikim. Erê û hûn jî hema êş bi we re çêbû leymunê xwe wînin malê çar ciya kin çay çaydanê çayê kin bira di avê de bikele vexwin. Vexwin xwe têkin xwîdanê. Korona ma korona li cem we namîne. Korona bi xwe dest ji we dike. Awanî leymûn ava leymûnê. Hevalê ku pêşniyar kirin got leymûnê vexwe spasiya wan jî dikim keda wan jî tê de hebû saeta we xweş.